Babetê evrûke, babetê ça niya sere derî kirin gel nexweşê deronî an ew kesê arîşa deronî hey. Em hemî di gelek kawdanê di nexweş de rîdana serborê di nexweş de derbas bîn. Gelek ji me dişên serederiyê di gel van kawdana van rîdanê nexweş de bikin. Gelek kes neşên sanahî serederiyê di gel van kawdana an serborê di nexweş de bikin. Dibînin ev kese piştî wan rîdana piştî wan serborê di nexweş de Hindek guherîn dev çêbûn. Dibînî ku peywendiyê tu civakî yê têk çûn wek berê nemaye ev kes e. An jî hindek nîşanên cesedî lê diyar bin wek dilqutaneka zêde, xwehdan, ser êşeka berdewam an ku peywendiyê civakî wekî berê nemayne, neşêtin wekî berê derkevî digel hevala de. Vê rê de rolê dewr û berê tu an ku xêzana vî kesî, hevalê tu ew e ku handana vî kesî biketin, di xwe nîşa bi sporê derûnî biket, bi çareseriya xwe, bi çi bi rêka dermana bît yan bi rêka axaftinê û rêniştinê bîtin. Xêzan an ku dewr û berê tu vî kesî hindek rolê teng û diviya. Xweş hindek axiftina, hindek kiryara dîr bixin da ku kartikirinê li ser wî nexweşî nekete xirabî ve. Çunku ev kese an ev nexweşê derûnî ferq e ji kesekê normal û hestiyartir e, çêbît gelek axiftinê bi sanahî ne ku bo me bi sanahî ne an ku em çi ve newergirîn bes kartikirinê li ser van nexweşa diketin. Ji girîngtirîn rol dev xêzanî an ku dewrûberê di vî kesî ew e ku bi diristî bigehît ku ev kese yê nexweş e û pêdivî harîkarî ye. Lêborîn ve gelek cara dewrûberê di nexweşî pindek bi axaftina dibêjinê ku gelek kartîkirineka mezin nexweşî dikin an ku dibêjinê çil te nîne, tu yê baş î, tu yê dirist î, te çi mişkîle nîne. Bo dewrûberê di nexweşî an ku xêzana nexweşî bila diyar bîtin ku ev kese Neşêt kontrol li ser reftar û axaftinê xwe biketin û pêdivî harîkarî ye. Ya dîtir ew e ku ev ev kes e, ev anka ev nexweş e ya dîr bîtiş rexnegirtinin e. Gelek cara dewr û berê di nexweşî rexnê di berdewam li vî nexweşî digirin, dibêjinê ev e çil te hatiye, boçî tu wekî berê nemaye, tu hûsa nebûy, berê tu hûsa bûy. Xêzan an ku dewrûberê nexweşî bila bizanin ku ev kese neşêtin kontrol li ser reftarê xwe biket, ev axaftine neşin çi arîkariya nexweşî bikin tenê ku nexweşiya wê tundtir lêkin û nexweşî pitir azar te. Hinde cara jî dewrûberê nexweşî bêjinê van hizra rast nîne. Hizra xwe de heyata xwe ya rojane de bila ev hizre nemînin. Rastandina van van hizra Ev nexweşa neşid van hizra rastî nêtin. Çunku ev hizrê bi nexweşî çêdibin anku ew reftarê dev nexweşî çêdibin bin kontrola wî nînin û rastandina wê dê geleka bi zehmet kevîtin bo wî. Geleka bi zehmet e û pêdivî harîkariyeka baş e. Yekê ji pêngavê baş û giring dev ne dewrûberê nexweşî anku xêzanê nexweşî ew e ku harîkar bin gel nexweşî heta ku prosesa çareserkirinê bi duristî bi domahî kevêt. Çi bi çi ev çareseriyê bi rêka dermana bît yan ku bi rêka rêniştinê û çi bi rêka dermana bîtin çi bi rêka dermana bîtin yan ku bi rêka rêniştinê û axaftinê bîtin. Rastandina dermana an ku va ev rêniştine dîf axaftinê dewrûbera xirabî de bo nexweşî zivritin. Çunku gelek cara dewrûberê nexweşî dibêne nexweşî evan dermana nexwe bo te di xirabî zivritin çi dibîtin êşeka dî li te diyar bibîtin. Belê ya baş ew e. Dewrûber an ku xêzana nexweşî bizanin ku rawestandin yan ku kêmkirina çareseriya vî nexweşî li dîv berjewendiya wî dihête encamdin li dîv tenê ev nexweşe pêdivî palpiştî ye û harîkarbûnê da ku ev prosese bi diristî bi dûmahîk bihêtin ji vê nexweşiyê. Da ku em hemî dîr binîş nexweşiya em û hîn dêmînîn heta xelekeka dî li anramiya derûnî.